Hello, welcome to Kurdish Lessons. How are you? So I am Gule, Mamosta Gule. So I am helping people to improve their Kurmanji skills and I start with them even from scratch from very beginning and I help them to speak with their families, with their in-laws. Okay, so if you are interested in learning Kurmanji, you can write me an email kurdishlessons2019@gmail.com. And in this video, we are going to check the homework of Zeynep together. Zeynep is one of my favorite students. She's quite new. We only had two lessons so far. This is the second lesson. She knows Kurmanji, but she just wants to speak faster and better, so we do more like practice lessons. So, and in this video you are going to see that we are checking one of her homework together, and it has been quite well so far. So you will be with us and you will read the text together. I will correct the text. So I'm sure you also are doing the same mistakes because they are just the common mistakes. So you will listen to me and you will watch our lesson. Okay, let's start. Erê Zeynep, pêşî tu nivîsê bixwîne û em ê paşê bi hev re yeko yeko kontrol bikin. Tamam. Çardehê Tebaxê 2025. Erê, 2025 rast e. Berî do ez çûme nexweşxane yê. Nexweş yê. Ha, Ji ber ku piştê xwe bêtir û bêtir diêşe û ew ne normal e. Erê. Yan jî normal nîne. Erê yan jî normal nîne. Her Kîjan bêtir e? Her du jî bi tên bikaranîn Zeynep, her du jî. Ne normal e, normal nîne. Okay. Tu çawa dibêjî? Li li gundê me em dibêjin ne normal e. Erê. Okay. Lê li gelek bajaran li Dersîmê, Mereşê yanî li jor ew dibêjin normal nîne, baş nîne, xweş nîne. Aha, aha. Tamam. Dibe ku kîst mezin bibe. Doktor derman da min. Erê. Em ê kontrol bikin. Tu zanî tu bixwîne em ê hevok bi hevok bi hev re kontrol bikin. Tamam. Dohî hinkî çêtir bû. Hewa xweş bû jî. Min bi zor xwe gihand kafeyekê da ku hevalekî xwe bibînim. Navê wî Dolî ye. Yanî navê rastî nîne. Tamam ne xem. Doliya rastî nîne. Tamam. Erê, Dolî. Lê lê em wisa dibêjin. Ha, erê, erê, wek okey min fêm kir. Demek dirêj e em hevdu nas dikin. Em li Iskenderiyeyê diman. Piştre ez çûme Fransayê, ez 17 salî bûm. Dolî salek piştî min hat Parîsê. Em komekê ciwanên Misrî bûn û bi hev re dijiyan. Erê. Ew rojên gelek xweş bûn. Ji bilî ew, ji bilî wî, ji bilî Erê, ew. xweştir e ji bilî wê. Ji bilî wî, em giş xwendekar bûn. Erê. Û min li yetîmxaneyekî bi şev dixebîtim. Em bi hev bi hev re, pev re. Erê, bi hev re, pev re, erê. Li yetîmxaneyê dimînin. Bi roj em diçûn zanîngehê, Dolî li mala dima. Wî mala me paqij dikir û xwarina me çêdikir. Erê. Carnan ew karekî didît, çend roj dixebitî, lê perên wî. Zû diçû cigarê ve şîkolata. Tamam. Baş e. Tu zanî 14ê tebaxê rast e. 14ê tebaxê virgul an jî behnok 2025 an jî tu dikarî bibêjî 14ê tebaxa 2025an. Okey, Erê, okey. tu jî rast. Tamam. Berî do, berî do rast e lê tu dikarî bibêjî pêr. Aa, erê, Peyvek heye erê ji bo berî do. Ez ya da Min erê bibêje min zanî zanîbûm ama çû. Normal erê bibêje min zanîbû, min zanîbû. Erê min zanîbû. Erê min zanîbû. Tamam. So pêr ez min ê bigota I would say ez çûm nexweşxaneyê. Tu zanî çûme wek I have been to lê tu dixwazî bêjî I went rast e I went û xilas. Rast e. Erê. So simple past baştir e. Ez çûm nexweşxaneyê ji ber ku pişta min tu zanî Ne pişta xwe? Na, ji ber ku di vê hevokê de my back subject e, rast e? Rast e. Ê dema ku subject e em dibêjin bavê min diçe, kompîtera min naxebite, serê min diêşe, em nabêjin serê xwe diêşe. Tamam? Ah, okey. Rast e, subject e min. Û pişt feminine e, pişta min. Ah, okey. Aha. Erê. Ji ber ku pişta min bêtir û bêtir diêşe. Ew ne normal e. Erê. Dibe ku kîst mezin bibe. Erê. Doktor derman da min. Tamam. Du pirsên min hene. Çend derman dan te? Yek, du, sê, çend derman? Yek. Sê. Sê derman. Tamam. Yanî erê ji yekê zêdetir e. Rast e? Erê. So em ê bibêjin dan min. Ah, okey. Aha. Erê dema borî subject pardon dema borî object tu dixwazî bikî plural verb Erê, plural e. zanîm lê bawer dikirim Erê. Ku derman bir kolektif. Na na ne kolektif e. Tu dikarî bêjî wî derman dan min yanî gelek derman. Erê ne kolektif e. Na na. Okey, okey. Erê, erê. Û ji ber ku verba dan transitif e divê tu bibêjî doktorî an jî doktorê. Ha, okey, Li okey. gorî zayend, li gorî gender e. Aha, okey. Erê. Doktorê derman dan min an jî sê derman dan min. Tamam. Dohî hinkî çêtir bû. Erê, dohî, doh, duh hemû rast in. Aha. Erê, û hinkî, hinekî, piçekî hemû eynî ne. Erê, piçekî çêtir bû, baştir bû. Hewa xweş bû jî. Min bi zorê, bi zorê, Zorê. min bi zorê xwe gihand kafeyekê da ku hevalekî xwe bibînim. Erê. Û hevalê te mêr e yan jin e? Mêr. Tamam, erê. Da ku hevalekî xwe bibînim, rast e. Navê wî Dolî ye, erê. Demek dirêj e em hevdû nas dikin. Em li Îskenderiyê diman. Bravo, erê. So, we were staying past continuous gelekî baş e. Piştre ez çûm Fransayê. Ez çûm. Erê, an jî ez hatim Fransayê. Ji ber ku tu hê jî li Fransayê yî. Erê, xweştir e. Ez hatim Fransayê. Ha, okey. Hek tu zanî. Min fêm kir. Erê, hekê tu bibêjî ez çûm Fransayê, yanî niha tu ne li Fransayê yî. Ah, okay. Tu çûyî xilas lê tu hatî tu still tu li wir î. Tamam. So ez hatim Fransayê, ez 17 salî bûm. Dolly salek piştî min hat Parîsê. Em komeke ciwanên Misrî bûn û bi hev re dijiyan. Bravo. Ew rojên gelek xweş bûn. Erê. Çend sal berê bû? 50 sal berê, 60 sal berê. Wow. 50. Ah, wow. Zêde, erê. Me got ji bilî wê. Bilî. Mêre. Tu zanî ji bilî wê wek in general tu dibêjî ji bilî wê. Ah, okay. Erê, ji bilî wê. Em giş xwendekar bûn. Em giş xwendekar bûn. Em hemû xwendekar bûn. Û tamam. So dixebitîm verbeke intransitive e. Ez. Erê, ez li yetîmxaneyekî bi şev dixebitîm. Erê. Okay. Em bi hev re li yetîmxaneyê dimînin kîjan tense e Zeynep? Kîjan dem? Ez û hevalên we. Erê, lê Yani Dolly û hevalên din. Erê, lê dimînin present tense e. Erê, ev present tense e. We stay. Ah. Erê bike continue. Diman. Erê, Diman. diman. Erê, em bi hev re li yetîmxaneyê diman. Erê. Bi roj em diçûn zanîngehê. Dolly li malê dima. Malê. Li malê. Erê. Hekê tu bibêjî li mala adjektifek lazim e, cînavkek lazim e, you need something. Li mala min. Mala kî, mala. Erê, li mala piçûk, li mala nû. Wî mala me paqij dikir. Binêr mala me. Û xwarina me çêdikir. Carinan erê û li ku ye li vir. Carinan tetetint kar didît. Didît transitive e an intransitive e Zeynep? Tu çi dibêjî? Transitive. Wî. Erê. Wî karekî didît. Erê, wî divê em bibêjin wî ji ber ku dîtin transitive e û ji bîr neke dema borî simple past tense object simple e yanî nominative e. Em ê bibêjin wî Karek. Erê karek didît. Karek didît. Erê çend roja dixebitî? Tu dibêjî sê roja dixebitî, pênc roja dixebitî, çend roja dixebitî? Lê perê wî zû diçûn tim perên. Erê te kir plural. Elbette. Perê wî zû diçûn, perê wî zû diçûn cixarê û çikolatayê. Çikolatayê erê. Û min vê nivîs. Û erê û çikolatayê. Tu zanî em dibêjin cixareyê. Cixare. So cixare lê çû cixareyê. Erê perê wî zû diçûn cixareyê û çikolatayê. Erê ji vir pirsên te hene Zeynep? Erê yek pirseyek min heye. Erê pirseke min heye. Pirseke min heye. Lê ne li ser tekstê doktorê derman da. Tamam. Erê. Ez derman dixwim. Vedixwim, vedixwim. Vedixwim. Erê vexwarin e. Em dibêjin erê. Erê derman vexwarin. Okay. Erê. Min dermanê xwe vexwarin, ez her roj dermana dixwim. Evet. Ez her roj dermana dixwim. Min derman vexwarin. Yanî derman girtin. Tune ye. Em dibêjin vexwarin. Evet. Ders girtin. Min dersê erê tu dikarî bibêjî ez dersên Kurdî digirim. Erê ez dersên Kurdî digirim. Erê ez dersên Kurdî digirim. Tu dikarî bibêjî. Erê. Erê û tu dizanî em dibêjin cixare vexwarin jî. Ez cixareyê vedixwim, tu cixareyê vedixwî. Erê. Dizanîm bi erebî heman tişt. Erê bi Tirkî jî dibêjin erê vexwarin. Tu cixareyê vedixwî Zeynep? Erê. Erê. Vedixwim. Pir vedixwî an piçekî vedixwî? Pir xweş cumleyekî pir xweş heye. Çi dibêje? Dibêje Min di sehîhê qelûnkeş el tûtinçî de xwendiye ku pexember dibêje, Ey ku carekê di jiyanê de dûyê tûtinê nekişandibe, Pişikên xwe ne nekişandibe pişikên xwe, bila xwe jî ummeta min nehesibîne. Bila xwe ji ummeta min nehesibîne. Candost. Candost. Candost jî vedixwe. Tu zanî cixare vexwarin an jî kişandin her du jî tê bikaranîn. Cixare kişandin. Erê ez dikişînim, tu dikişînî, ez nakişînim. Tu dikişînî? Min dikişand, ez niha nakişînim. Erê, min dev jê berda, min dev jê berda. Dev jê berda. Erê, tu dizanî çima? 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 Min mêrê xwe nas kir. Erê, dema ku min mêrê xwe nas kir, min gelek cixare dikişand. Erê, min pir dikişand. Ez li malê bûm, ez tenê bûm, korona bû, her kes li malên xwe bû. Min pir cixare dikişand û me hev nas kir, wî got ez cixare nakişînim. Ay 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 ay. Min got okey tu nakişînî û wî got kêfa min ji bêhna cixareyê re nayê. Min got okey ev ji bo min firsend e, opportunity, ez dikarim dev jê berdim. Û min got bi Pir baş te pir baş kir. Erê hinceteke min hebû, excuse, hinceteke min hebû tu zanî. Hincet excuse bahane bi tirkî. Hincet okey. Bahane. Erê hinceteke min hebû min got o ew jê hez nake ew aciz dibe ez dikarim dev jê berdim. Lê zor bû dijwar bû. Ne zor bû ji ber ku motîvasyona min hebû. Erê. Û di malbata min de Ti kes cixareyê nakişîne. Erê xwişkên min nakişînin tenê birayekî min dikişîne. Û birayekî min ê piçûk dikişîne. Ez niha ji wî re dibêjim dev jê berde, pîs e, ve nexwe, heyfa kezepên te. Cîger erê erê nizanim. Ew dibêje ez zêde nakişînim. Min tu dizanî, kêfa te dizanim. Erê. Min ez erê min dev jê berda ez nakişînim. Ji bo xwe min ji bo xwe berda. Ne Erê min hincet bû min ji bo xwe berda. Erê min got ji ber ku qirika min gelekî diêşiya Zeynep. Erê bi şev ez gelekî dikuxwîm, erê sibehan gelek diêşiya. Erê ji ber wê min got bes e. Ez ew qas pir. Nakişînim. Erê nakişînim. Erê ez ew qas na baş e gelek. Ve A tu dipêçî. Erê erê tu bêje ez dipêçim. Erê ez ez cixareyê dipêçim. dipêçim ve Û û deh ro di roj da Erê di rojekê de di rojekî de deh tane deh heban deh heban dikişînim. Piçekî zehf e. Piçekî. Lê nizanim erê. Zehf e. Pir Erê. zehf e. Zanî girêdayî tutine te ye tu zêde dixî, tu piçek dixî, tu stûr dipêçî, tu zirav dipêçî, çawa Zirav. zirav Zirav. Zirav. Baş e, baş. Yani ez kağıt dikişînim. Erê, qaxezê, erê ez qaxezê dikişînim. Erê ez qaxezê dikişînim. Dikişînim. Erê ez qaxezê dikişînim. Baş, tamam. Erê ji vir pirsên te tune ne? Are you looking for some Kurdish kids books but don't know which one to buy? So I prepared many, many books for you. They are available on Amazon, so you can buy them from anywhere around the world, only not from Turkey. I don't know why. So I prepared one of activity books and six books about vocabulary, but bilingual books, both in Kurmanji and in English, and with activities. Okay, so fruits, animals, professions, our world like mountains, I don't know, hills, sea, ocean, lakes. So many, many books about this. So you will see the images here. So if you are interested in, so I will put the link below, or you can just check Amazon and see them. Okay? Gelek spas. Bi xatirê.